ev çi dewre çi bela, li rojhilat bû xela, momin ji hev direvên, xwedavên bextê fila. Xela huzûr û bext e, ne pere û ne text e, çavê dê û bav li rê, li ser xet û binxet e. Mixabin sed mixabin, heta kengî wiha bin, hin di avê difetisîn, bê gor û laş hûn dabin. Çi şermeke bêhempa, jarî vexwar bi lepa, rûmet danî bil lingan, li deriyê Ewropa. Di sedsala bîstemîn, erdnîgara ehlê dîn, ne bi destê dijmina, bû navend û qada xwîn. Hedbî vê eybê bes bêj, momin hemû ker û gêj, hin ji tirş e hin ji hêrs, di vê meha gelavêj.